Radîgdarê hêja, çawa her sal ango salnamê Grîgoryanî roja înya sisiya ya meha Sivatê kesên yekpeydîn Êzdiyatiyê diçin eydeke dînê xwe ye pîroz Ceşna Xidir Nebî û Xidir Eylas derbas dikin. Ceşna han bi navê du xwedana tê naskirin. Xidir Nebî cem Êzdiya xwedanê hezkirin û miraz hasilkirinê ye, Xidir Eylas jî tê hesabkirin çawa piştovanê ev kesên ku nexweş in, rêvî ne û meriyê girtî ne. Demek sêşemê em ê rabine rojiyê xwe, sê roja rojiya bigirin û fitar kin û roja çara roja înê eyda xwe bikin. Gelê radyogudara kesên yek dînê êzdiyatiyê dihebînin bîr nekin ku roja înê eyda Xidir Nebî û Xidir Eylaz e. Bîr nekin Xidir Nebî û Xidir Eylaz siyarê hespê boz mirazbexş e. Kê ji we ber birazane şeva eydê roja pêşemê totka şor bîr nekin. Bîr nekin dolîdanga zara bidine bîra xwe gerandina kosegeldî. Nanê miriya derxin. Êzîdî gerekî bi dilê paqij û temiz, fikrên qenc û kirinên layîq van rojên ezîz qebûl ke û esa jî werê ke. Lê bi rastî her kes gerekî temamiya jiyana xwe bi vî cûreyê paqij û rast bijî. Xêrê û qenciyê bikin. Xidir Eylas tê, eyda Xidir Nebî. Çawa kal û bavê me digotin bira bi xêr û şayî û silametî ser 72 mileta derbas be esa jî ser Êzdîxanê re. Gudarên ezîz, her mirov, civak an jî gel bi erf edetên xwe, rê û rismên xwe, erkên xwe yên netewî an jî olî kevneşopiyên xwe hene. Ji bo civaka me ya êzdî jî yek ji van kevneşopiyên me yên olî, rojî û ceştên me ne. Çawa ku pêşiyên me di bin şertên gelekî zehmet de ji bo parastina ol û îmana xwe, ji bo parastina çand û zimanê xwe li ber xwe dane, îro jî divê civaka me li ber xwe bide. Xwedî derketina li çand û zimanê xwe, xwedî derketina li erf û edetên xwe, xwedî derketina li ol û îmana xwe berxwedana herî mezin e. Yek ji wan riyan jî li gorî rê û rismên wan pîrozkirina ceşnan e. Ew ceşn roja înya yekê li gor salnama rojhilatî ku bi 13 rojan dikeve paş salnama ji dayikbûna Îsa ji meha Sibatê ji aliyê Êzdiyên Ermenistanê û Gurcistanê tê derbaskirin. Êzdiyên Kurdistana Iraqê, Tirkiyê û Sûriyê ewê ceşnê bi du rojan derbas dikin. Pêncşemê bi navê Xidir Eylas û înê bi navê Xidir Nebî. Cem Êzdiyên Ermenistanê û Gurcistanê sê rojan rojiyan dikirin û ev rojî sêşemê dest pê dikin û roja înê ceşna wan e. Lê Cem Êzdiyên Kurdistana Iraqê, Tirkiyê û Sûriyê roja duşemê bi rojî dibin û li roja pêncşemê û înê ceşna xwe dikin. Ev ceşn yek e ji ceşnên ferz û giring û bi rewş cem Êzdiyan. Ceşna han bi navê du babçekan, bi navê du xwedanan tê naskirin. Xidir Nebî û Xidir Eylas du sîmbolên pîroz in di nav baweriya gelek dîn û miletên Rojhilata Navîn de. Her wisa di şemê şev de Kurdên Êzdîparêz rabûne rojîn xwe û sê rojan rojiya digirin û fitar dikin. Roja çaran, roja 21 Sivatê, Eyda dînî ya Êzdiyatî ceşna Xidir Nebî û Xidir Eylas wê pîroz kin. Kerem kin karê eyda xwe bikin. Xidir Nebî û Xidir Eylas, siyarê hespê boz, tu were hewara gelê me her çar qulbê dinyayê. Pêviya rojên geş û xweş ji bo tewaya mirovatiyê. Gotineke êzdiya heye dibêje Xidir Elyas û sal xilas. Ev ceşna, ceşna here dawî ya dema zivistanê ye û piştî wê seqem û sermayî hêdî hêdî kêm dibe. Êzdiyatî werê rê risman de gelek dewlemend e. Êzdî anegorî edetên dînî yê kevn dijîn û heta demê niha jî ku êzdî tewayê dinyayê de belavbûyî ne, piraniya wan pey dînê qedîm ku dê û bavê wan jî ev dihebandin, diçin. Gudarên ezîz, cejna Xidir Nebî û Xidir Eylas em we bi dil û can pîroz dikin û bila sala îsal hûn bigihîjne hemû mirasan. Gudarên delal ji bo şirovekirina rê û rismên pîrozkirina Eyda Xidir Nebî û Xidir Eylas min oldarekî Êzdiyayê Eyan, Şêx Memî Xalid Şêxê Şemsanî ji mala Sicadîn teklîfî stûdyo me kir. Tu bi xêr hatî kek Memê di bernameya Radyoya Rya Teze û gelek spas ji bo ku te dema xwe da me. Yalê min de jî zor spas bo tevgilîkirina bira ber radyoyê. Spasiya me milet jî heye, we jî pê de. Ez zev zev razî me wekî îro ez hatime gotinê xwe bêjim bona qirara dîn, bona rojiyê di Xidir Nebî, Xidir Eylas. Kek Memî çend sal berê wê cenabê te digot ku li Eyda Xidir Nebî roja pêşemê Eyda miriya de naynin yanî sebeb çi ye? Di nêrîna te ev rewşa aborî ve yan jî ayîna dînê ve girêdaye? Anîna dînê me de gelek Eyd Erefatê me hene. Lê salê derbekî meha Şibatê, nîvê meha Şibatê Xidir Nebî û Xidir Îlyas bi navek in. Hatina wan tên nava milet bona bext mirazan e û kî ketî tengasiyê de mirazê wan digihînin her yekî ve. Her eydekî rê û rizima xwe zane. Eydê me bona bext miraza eyda Xidir Nebî Xidir Îlyas e. Roja duşemê de heta roja pêşemê bi anîna dînê me, qerara dînê me gerek xwîn neyê rêtinê ya heywên, gerek goşt jî neyê xwarinê de. Xwarinê di me û xêrê di me berê pêxîn dihatin çêkirinê, saba dihate çêkirinê. Evana me bîr kiriye. Ya duda eyda Xidir Nebî ne eyda şînê ye, tiştekî mirinê pê ve girêdayî nîne. Kîjanî ber bext mirazê xwe sekinî, wekî yaziya wê hatiye nivîsarê de wê bigihîje mirazê xwe de hîviya wî bira Xidir Nebî be. Divê roja Xidir Nebî, Xidir Îlyas bî, heçka ne mala xwe bî, para wê tê tune bî. Spas. Kek Memê tu dikarî hinek hûrgilî dereqa rê û rismên adetên derbaskirina eyda Xidir Nebî çawa bû berî gunda da, yanî dolî dan, kosegerdî? Belê, ez xwe xwe ji gunda mezin bûme, heta anî 25 saliya xwe hatim şehir da, lê rê rizime ji nava milet gelek geriya me. Her tenê şeherê me Tilbîsê bira hişyar bin ez ê bêjim, me gelek rê rizimê xwe xwe dane bîrkirinê. Me xîreta kal bava xwe da xeydandinê xwişka min. Bar, zanî çawa ne, merîwekî terêqê dinê re terê gerekê rast be. Riya rast be de pişta milet da. Em çi re roja pêşemê hîviya Xidir nebîne, wekî bê malê me veke, malê me gir neqişandîne pê ar, ar danîne ser stêra da û em xêra miriyê xwe mal da vedikin şîn û giriyê dikin, terêq ji tê qewl û beyta dibêjin. Wele Xwedê bihariyê hebe, eva ne rast e, eva naqebile. Roja şabûnê ye. Çarşemê qîzeke bikir. Totikê şor çê dike roja çarşemê. Çimkî çarşem rojeke bext mirazan e, roja eyd erefatan e. Wê ew ê totikê bidin ber serê xwe de qîza ku zewac nekiriye, kurek ku zewac nekiriye. Û gerekê avê ve nexwin temamiya rojê de. Wê ese Xidir Nebî mirazê wan bîne nîşa wan ke yaziya wî kî derê ve girêdaye wê ew yazî biqebile. Sivê zor radibin roja pêşemê, cihal rê û rizma xwe hev re dibêjin, xewnê xwe hev re dibêjin, dê û bav şa dibin, wê êvarê karê xwe dikin, kosegerdî nava milet digere roja pêşembê rojeke eyan e, tê ber derê wî bendeyê kîjanê dilşikestî ye. Tînin cînar destê wan digirin, ber derî govendê lê dixin, xwe yê malê xwe xwe tê dikeve ser govendê. Bihar xwişka min, ka vî zemanî re? Eva nema ez gelekî miletê xwe hez dikim, lê sed yazix ax û kovan, wekî îro bêtifaqîke mezin nava me de ne. Em çima gerekê eyan nekin, gele bira, gele xwişk û birayê min. Mirin heye, mirin tê, mêvanekî bêwede ye. Rast em ne hazir in, lê vê roja Xidir Nebî Xidir Îlyas re em salekî hîviyêne kengê derê me vekin. Kengê mirazê nezewcê me bigihîne. Dolîdangê girê didin, kosegeldî mala digerin, zarok diçûn ser kuleka, gore çê dikirin, şirî dadixistin û digotin dol dol dolîdanga min tiştekî bavêje heqê min. Yanê rûn davîtin, yanê penîr davîtin, yanê hêk didan erê. Di gunda de çawa bû divê maş didin, maşê gir eyan e. Roja pêşemê hene terêq em xwe xwe ji dibêjin guhdarî bin bira. Ez Şêx Memê Şemsanî xwe xwe ji ber mala Sicadîn qulix dikim. Ez wan re qayil nabim ku dibêjin gerekê ese eyda miriyê xwe danin mal da şînê bikin û gere em jî herin qewl û beyta bêjin maşê xwe bistînin. Na, hewara Xwedê, ez we re razî nînim. Werin ser rêya rastiyê wekî Xwedê me bê rehmê. Kek Memê, ser gilî gotinê te Şêx Pîrê me gel hene ku wek te difikirin. Belkî hebin yek û du de kî derê çaxê van xeberê xwe dibêjim divê tu ji kî derê hatî yanê çi re tu van ha dikî xêra miriyê xwe datînin nizam çi datînin miletê min ez heyrana serê we me çawa şêx îzna we heye hûn min bixeydin lê ez gere we nexeydim xeberê di we jî gişkî gerekê bimeşînim barê xwe de bigerîn û me eyankirinê wekî hûn rast ser rê rizma ayîna dînê me bisênin. Tu cara gura wî terêqî nekin, şînê mala xwe de çima pêşemê dikin? Pêşemê bira bigerin kose girdî û hatin çûyîna wan hebe, xêr û bereket hebe û êvarê werin ber mala xwe yê mirî, hilayê hedûkî jî gerekê berê didan û digotin wekî tu qilxê xwe bidî guhastinê. Şer şimaqiya rojê Xidir Nebî mala xwe de aha ser xwedanê xwe datînin, reşê xwe dêxistin berê. Alûma jî mirin haqa te nebû xwişka min. Îro bihar ez îtmazî dikim û roja îniyê jî bira textê her kesî vekirî be, bişîrnayî. Kek Memê, xêra miriyo gerek bê derxistin, ne wisa? Xêr zanî çawa ne, em çaxê radibin rojê digirin. Nanê miriyo gerek bê derxistin. Got de birê xwe de belê. Ez çaxê em radibûn wekî êvarê. Paşî vêrê maleke cînara nêzîkî me bû, digotin mala wan belengaz e. Savar çêdikirin, sotilê çêdikirin, birinc çêdikirin, xwişka xwe re bêjim pêxûn çêdikirin, hewle çêdikirin, nan û penîr rûn va dibirin te dan. Ez seynî ne goşt bidin. Van rojê ezîz binê miletê îsayî de jî heye, wedê wan ku hekî heftekî goşt naxwin. Destûrê Mezinê wan dibêje goşt nexwe. Lê çira gerekî em serê karê xezela jê bikin xûnê birejînin û xibhêra miriya xwe pê goşt bidin. Em qe bext mirazê zarê xwe nanêrin. Yanî xêrdayîn eva qedirgirtin û bîranîna kal û bavan e, cefayê wan, emekê wan. Îzna min tune ez bêjim dernexin wan roja çimikî ev dinya ber wê dinyayê girtiye. Dinya jorin da dergê cenetê da xizmeta miriyê me gava heye ku dêwana da xizmeteke zêrîn jî tê de heye. Ev xêr ser erdê tê dayînê wekî sane divê şikir eyd erefat ser erdê derbas dibin em jî nemirîne em jî wek sane sax in. Nan derxin çira dernexin lê roja pêşemê şînê nekin mala xwe de. Ez hêvî miletê xwe dikim ew ê xêra pêşemê mal de tê danînê sivê zû heta êvarê miriyê teze. Erê bona miriyê teze dibêjim. Tê danînê de a îro heftêk şûnda wê de mirî miriye sê xêr pey hatiye dayînê roja siya birincê wî xêra em bêjin sê rojkê hatiye dayînê û hêja dîsa gerekê nanê xwe dane dîsa weke 500 600 bende sivê zû hetanî saeta danzda şev bê û roja mayîn dîsa îniyê jî dîsa derê wan tê vekirinê de qewm ber xwe nakevin. Ez rast we re dibêjim wê şêxtiya xwe kim ew bendê ku çû mala xwe kire binê selefa da pê selefa pere anî Bavê xwe hilda, daha baş e bira mexberê xwe jî kêleka bavê xwe çêke, wekî zarreyî çolê nemînin. Ez xêrxweşiyê we re dixwazim. Em dijîn ser riyê erdê, bira dive erd dibe ez erd im, erdê cêj, ser min digere cimlet û cêj. Kes kubariyê cem min naçe pêş. Em deyndarê dê û bavê xwe ne, em borcdarê dê û bavê xwe ne xêra dê û bavê xwe bidin. Berê, xwişka Bihar, Sal derbas dibûn. Deh sal dikete ortê de xêra miriyê salê nedate dayînê. Digot bira zû ji me neçe. Niha du meh miriyê xwe çel dikin pey xêrê re xêra salê didin. Dîsa xwe dikin binê zirarê de. Îro xêrdayîn zanî çend e xwişka bar. Bi hebûnê ve girêdayî nîne. Xêrdanîn bi dilê te ye. Got çûne ber mala Şêxwadî de maşê xwe bistînin. Pîrê Xoşebayê jî nanekî ce ancax kevaniyê binê çiwala derxist, nanekî ce çêkir. Kire bin ebê xwe bir bi ziyaretê diçe. Du piya pêş de diçe, pêk paş de tê. Şêxwadî dîna Xwedê kiriya meta wî sera Xwedê sera Melekî Tawus pê re ne. Kire gazî got Pîrê Xoşebayê ewî nanê ce derxe bin ebayê. Çiqa xêr xêrat hatiye ber lalişê de me hesa ke xêra xwe dayî. Ew nanekî wê berî wan xêra girt xwişka min. Kek Memê dema berê yanî êvara înî, êvara eyd, mesele li gund û bajaran de êzdî li hev digirtin û tevî hev diçûn mala terîqan. Tae dibûn ber stêr, ber ocaxê, pey re ber sifra hazirkirî rûdiniştin û fitar dikirin. Vê êvarê re digotin êvara Erefatê. Vê êvarê xeberdan diçû dereqa dîn de, xweykirina rê û rismên dînî, rabûn rûştandina milet, erf û edetên kal û bawan. Gilîkî nêt û meremê vê kombûnê jî ev bû ku êzdî bigihîştina ser hev û bi hev re girê dida, tifaqa van qewî dibû, tê de ne ku tenê fikrê dînî hebû kek Memê, lê ya civakî jî hebû. Niha tiştê bi se hene, mirîd xwe ne diçin mala terîqên xwe. Wele xwişka Bariz van rojê Ezîz girekê terîq çaxê gotinê xwe dibêje, xaleke misqaleke yaniş gere têya tune be, bi rastî bêje. Vî zemanê hêja ra wele 80 selef çû. Bi rê rizma ayîna dîn ve êdî girêdayî nîne. Em xaxa terîq dilê mirîdxanê gele dêşînin. Riya rast em nane pêşberî mirîdxanê de. Wekî mirîdek dixeyide, em pişta xwe dinê dixeyidî xeyidî. Na, peykeve. Hîvî bike bira bê malê de ber ocaxê bibexşînê de bira riya xwe rast bibîne. Gerekî terîq nexeyide. Anîna dîn niha bar xwişka min. Gelekî ez dikevime mitalê giran de gelek tişt dest me çûn. A niha ya lê Ermenistanê û ya lê Rûsyayê çûyîn hatina me heye. Daha baş hate xweykirinê de anîna dîno derê lê cem em hêdî hêdî çawa divê. Kî derê cem me? Telbîsê. Vira her kes divê ez im. Isa nîbe. Bendê ku xwe naz nekir wê pêşberî xwe tu caran naz neke. Bira dilê kesî min nemîne. Bêtifaqîke mezin ketiye nava terîqê Êzdîxaniya Gurcistanê. Temamiyê de. Heye mirîd êdî. Ev mijareke gelek dijwar e belê ro. Heye mirîd qe naqebilîne jî. Kal bavê xwe bîra xwe dabêje lê em çira gerekê vê yekê bikin nem ji wê torê ne nem ji wê xûn û qenyatê ne. Rê rizima kal bavê me xweş bû de anîna dînê şîxayê de tê gotinê. Zemanê kal bavê me çiqasî xweş bû. Çira? Çimkî dilê wan de eşq xof îman hebû. Heçka xebera Xwedê tenê ew bû. Lê niha em xebera xwe dikin. Sebeb çi ye? Nezanbûna me ye, bêtevaqiya me ye. Çimkî her me kesîkî. Yalê xwe dibêje. A îro ez dibêjim temame Êzdîxanê wê dengên bibê. Dibe ke xeberê êsa bê jî gotinê bê wî çima ha got negot çi dilê min dan ez ber xwedana qulix dikim. Xwedan mala me dan in xwişka Bihar. Cem min direw nayê gotinê. Ez mala xwe dikim ez gelekê ber hêsîriya miletê xwe dikevim. Miletê min î şîrin. Roja îro roja Xidirnebî. Bira xêr xweşî ser we de bê. Miqatî neferê xwe bin, miqatî çûkê xwe bin, miqatî xerîbê xwe bin. Ev hêj em çiqasî hev bela bûne tu cara sa nebîye. Tu cara nebîye. Em bihebînin van eyd û erefata wê Xwedê jî me bîr neke. Belê ez jî dixwazim tenê tiştekî ser de zêde bikim kek Memê. Helbet jî yekemîn xwekirina erf û edata rê û rismên dînî tifaqa Êzdîxanî qewî dike û milet jî pey dînê xwe diçe. Ev çanda me ye, dînê me ev çanda me ye. Belê belê xwişka min. Xeberê di gotina te xeberê maqûliyê ne dayikê min e. Divê xebera şîrin şerbet e. Zerreta baş qudret e. Lê were binê bejna mêra jî kulfet e. Her kurekî êzî her bavekî êzî gerekê malê da miqatî malê bin kevaniya xwe divê mêrê nekir gura jinê ew jî hesabê mirinê. Hesab neke jinê. Kek Memî, Cem Êzdîn Kurdistanê û Ermenistanê edetekî pir baş hebû. Dilê kêş kê dima, yanî eger xeyd nava wan de hebû, rûyê rojê terêq diçû mala wan kesan, wana li hev tanî, digotin werin em hemû tiştî ji bîr bikin, ev roj rojeke ezîz e, xeydê xwe bidin alîkê hev di biborînin ji bo xatirê vê roja ezîz. Ewana jî ji bo xatirê eyd, xatirê terêqê xwe li hev dihatin, eyda hev pîroz dikirin, diçûne malên hev û li hev rûdiniştin. Çiqas edetekî xweş bû ne kek Memê. Niha tiştê bi sehê. Xwişka Bar, gotinê te gişk pê herfê zêrîn in, gotinê te maqûlî ye. Bira Stiyayê, Stiya Merqebês, Pîra Hêşîn, Pîra Mene, Pîra Fat, bi navê Hazira Tevra, hewara dayikê me, xwişkê me bên. Nezewicî em bêjin qîzê êziya bên, bûkê rûbixêlî bin, tu cara kederê nevînin, çawa hêja yalê Şengalê qeza kete ser stiyê me de. Ay gotinê te zêrîn in xwişka Memê. Em xwe xwe nizanin ça bikin. Îro mirîdek min dixeyîde. Ez yalê xwe de bi mafê xwe bona xwe dibêjim. Bona xîreta xwe dibêjim. Min xeyîdiye, min re xeber nade. Nava cematê de ser xêrez pêşî navê hiltînim. Birê filan kes tu çawa nî? Qe halê te çi ye? Mal silamet e? Dîsa berê xwe min digoyze. Ez nêzîk dibim dest xwe stî wî re dibim. Ez dêm ez terêq im, îzna min tene te bixeydim. Tu ji min nexeyde. Eva me re lazim e. Berê wekî mêr dihate kuştinê, dayikeke mîna te, dayikê mîna em bêjin dê û xwişkê me, şera serê xwe davîtine orta wan de mêr davîtine. Laçik davîtinê de disekinî. Digot mexberê giran şerm bikin. Emrê wan loma xweş bû. 100, 120 sal emir dikin. Aniha destê me ser qema û şûran e xwişka min. Yek me yekî xever dide, mêrê rast xever dide piştayî bigirin. Mêrê direwa xever de mê girt direwa pêş de herin. Saeta te xweş, gotinê te rast in. Piştî mêvandariya te re dawiyê kengê tu bûbî mêvanê radyoyê gelek wext derbas bû, gelek dem derbas bû, gelek bûyarên xweş, bûyarên ne xweş qewimîn û ya hela lape giran sê tebaxê sala 2014 miletê me derbeke mezin stand, komkujiya Şengalê çêbû. Derbarê vê mijarê de tu çi dixwazî bêje? Xwişka Bahar, gotinên min çawan in? Em zû qara hev re dibînin. Maleke wekî loda wî agir pê dikeve, hinek diçin qelatikê xwe bir diqelînin. Lê em borcdar in ber hev bisekinin. A ya Şengalê çi qewimî, rast e destê me dûr bû negihîştê de. Ew fermana 74 a bû. Destê me negihîştê de lê me komekdarî vir a da tomkirinê gelek. Min xwe xwe du erebe tijî û nivîn û hûm û kinc û rehel kiriye, biriye daye wan de Ya lê Soxaluxê mane, vira ya lê Mitzxêtayê diman. Me daye, me komek dayê da, lê yaziq destê me negihîştê da. Her êzdîk borcdar ev ê yekê bike. Fermana heftê sisiya çaxê kal bavê me dîtin, eyna dinyayê vêsiya bû nîşanê tu kesî nedikirin. Gava kas pê tanî, dê û kal û bavê xwe dikire bîra xwe de hinek ji digot de kal bavê me çi kirin, dewleta me hîştin hatin ketine vira da. Na, gele bira, em borcdarê Gurcistanê ne. Gurcistan jî me re dewleta me ye. Ermenistanê de jî êzdiyê me dimînin dewleta me ye. Kurdistanê de jî dimînin dewleta me ye. Xwe re dijmina çê nekin. Ez heyrana serê we me. Ez heyrana serê wî kurmancî bim. Gava çû ber taw sekin digot hola hola Siltanê Êzdî de û xwe davîte pêşiya şêr Êzdî xilas dikirin. Em jî vira xwe re dijmina çê dikin. Miqatî tivaqê bin. Divê eşîr heye bavê eşîrê ye. Gele êzdiya hişyar bin tu cara van kewkaniya dûr nebêjin. Malbeta mala Kurda û êzdiya ji malekê ne. Bi destê zorê şûr hergê hatine dîn guhastinê. Em borcdar in wana milehîm kin. Bira dîsa dînê xwe bihebînin lê xûn û qinêta kal bavê me ne. Ez hîvedar im hemûşka ya lê Rûsyayê kî derê hebe. Birê me ne. Ku yekî zimanê diya te xever da, weksan ew ji diya te biye. Birê min em zimanek in. Van rojî ezîz ez dîsa miletê xwe hişyar bikim, milet şîrintir milet e. Xebera şîrin şerbet e. Kurê baş qudret e. Lê were binê bira dayikê me bi îman bin ku çûne axretê de nava cinetê de bin ku zimanê dê em xever didin nevêjin. Gerekê êzdî pêşî eyan bike kurd çi nav e? Kurdax ji ku hat? Kurd tê hesabê koçer. Çira em koçer nîbûn? Em êzdî ne. Rast e dînê xwe de nivîsarkerekî Îngilîz Layard daye nivîsarê de ez gelekî Asyayê geriyam, dinyayê geriyam, min miletek dît bi navekî, navê Xwedênî, navê dîn û zimanê wî. Kurd jî êskî xeber de, çima kurd çi zimanî xeber de? Kurmancî, kurmancî da, mêrê baş mancî da, rast e dîn hate guhastinê lê îro pişta me ne. Ez gelekî a ça şêxtiya xwe kim, a niha nava me Tilbîsê de hene gele mirîd xwe ne, gele şêx û pîr, Wele Xwedê tu bar bike komekdariya wana sed selefî gihîştiye Şengalê bi ne xatira navê Xidirnebî Xidir Îlyas. Xidirnebî çawa mirazê Dewrêş Adem kir çû gihîşte ber kevirê xwezgîniya wekî mirazê xwe bike mîr şand wekî binêrin ew çi dixwaze got Dewrêş Adem got fermanek hatiye Xwedê ye ya lê meserê ez hatime got dota mîr dibê me û derê hebûn bendêt aqil û femdar got ala bişîne û dewrêşî çe çi cem heye pêxwas e yan sewdanî ne got wele çiqa qelenê qîza xwe bînî dere ez ê te ra bînim dura avê ye û ezmanê hêşîne. Zanibûna wî ya lê Xidirnebî de miqerm bû. Zanê wekî bi Xidirnebî arî bike. Mîr gotê dihere got min ra dara bîne. Xidirnebî. Qedirlyaz, bira mirazê gişka bikin, divê çi dewrêşekî xas e, vedixware kas e, qesd kir çû ber dergê Xidirnevî Xidirlyaz e. Got Xidiro tu heqdar î, tu vî dergê miqerim î, tê herî min re dirabînî. Xidiro ke ber behra giran e, deyn dike xulyaqetê wê ye, divê çiqas xulyaqet heye herekî were durekî min re bîne. Xulyaqetê binê behra binya û ezimanê hêşîn tên herekî durek lê ye. Ji wan dura sê dura hiltîne, tîne dide dewrêş Adem. Adem dive ber mîr datîne, mîr qîza xwe, keça xwe pê ve mehr dike. Divê ew dewrêşê sêfîl e. Ji pencerê re mîna têrekî hate xware, hine xerqê xwe keçê ve sipare. Guh hergê kurek dibe, nehe me şûnda, bira lê de û pey min lê de bêye. Nehe me derbas bûn, Mîr Brahîmê Adem a pênijî. Niha Mîr Brahîm jî hate Lalişê qilxkê wadê şî xwedî da. Ayna dînê me de eve heye. Kek Memî çawa em pê dizanin Sultan Êzîd jî dibê biraz bexşe yanî qeblê Êzdiyan dibêjin Şêxê Hesen Seyîd e, bavê qelpê Mirîd e, qapiyê Miraz e, qapiyê Sultan Êzîd e. Erê. Binê bar xwişka min. Dînê me dînê teybetiyê ye. Çayê bilind me re qube ne û ziyaret in. Ku destê kesî lê neketî. Ez da Êzdî di navê Xwedê ye, navek navê Xwedê ye. Melekî Tawis ez da ra xever da çaxê melek dan ayna dînê me da tê gotinê. Divê wexta ne luhê ye ne qelem e, yarek divê ka bi ku ye, melek yek mûne dido ye. Bi ferwera padşê tim têşa me mavê cawê, melek dido min bûne sê. Padşayê min ê cebar e, boy wî dihat ferwar e, melek sê min bûne çar e. Padşayê min ji wan cude ye, mizênc e, melek çar min bûne pênc e, her pênc bûne melekê di rênc e. Padşayê min vê yekê çiqa dilxweş e, melek pênc min bûne şeş e, her şeş bûne melekê di erş e. Mihbet e, xweş mihbet e, kas, badî û nobet e, melek şeş min bûne heft e, her heft dixefilîn, ciyê rastiyê dihêwîrin, mihobeta dinyê yek dibirîn. Melek Tawus bû serwerê wan meleka. Xweda re xeber da nas bike. Got Xwedawo te ez dame. Tu Xwedayê her Xwedayî. Kes nizane tu çawa yî. Ne te mal e, ne te perde, ne te heval e, ne te dê ye, ne te bav e, ne te şirîk e, ne te kal e. Lê ser erdê bêyî te her tişt betal e. Dînê me dînê hûrî periyan e xwişka min. Dînê me xasê Xwedê me xwey dikin. Rihê Xwedê hemû xasa de heye me çêtira da. Lê her kes Nabêje ez Xwedê me dinya axiretê. Cara hene terîx hene dibêjin Êzdîd, Melekî Tawus şîxwedî yek in, navek in yanê yek in. Meniyan lê nekin. Na, Xwedê yek e tu cara du Xwedê çênabe. Ew dînê Zeredeştiyê de ew hesab dikirin du Xwedê. Em Êzdiya niha dîna min lê ye ber Laliş têvî derdikevin Terêq derdikeve ez hêvî dikim her yew terêq wê dengên bibî tu caran neguhêzin berê gotina kal bavê me. Kal bavê me de gotine, Xwedawo tu rehmanî, tu erşê ezmînî kes nizane tu çawa nî. Tu 72 miletî pêşiyê bê rehmê. Rêwiyê riya serê ser belgiya girtiye hepsiya kesîva hêsîra belengaza miletê taw jî pê re. Bira miletê me tev cînara tev çar qulbê dinyayê maş û berat vin, xelata kurre qîz îman dewlet vin. Lê hûn çima derdikevin cimetê re dibêjin em berê bine guhastinê em bêjin pêşiyê bide me paşê bide 72 miletê. Kek Memê wê roja ezîz roja Eid Xidir Nebî Xidir Eylas çend daet rozga pêje Erê ez ê li bêjim erê xwişka min erê dayika min e şîrin hatina me vira ez zor spasiyê dime we da û pîroziyê dime çar qulbê dinyayê milet pê da gişkî bira xêr xweşî mala we de be saxî silametî mala we de be Şengal jî Xwedê tu Şengalê bê remê da hewara Xwedê êdî ferman ser me çênebin em miletekî cînarhiz in tu cara me zorbetî kesî nekiriye em ku de herin ziyareta me ser me ye ziyareta mezin ezman e hîve roj e sêr e ser e em ku de herin erd erdê dewrêş e bona me em kîjan dewletê da bimînin me re dewlet e bira ferman çênebin bira xêr xweşî bê çar qulbê dinyayê. Erê niha xwişka bar em zanê gelekî hêsîrê me û xwişkê me û dayikê me û xortê me delal destê wan dijmin êzdî di xatira nûra te be rehema te be tu bidî xatira nûra şemsê nûra te ser milet be eva dexme hana ser me gelekî çetin rûnenê xwişka min û bi gotina min jî van rojê ezîz ez îtimazî navê Xwedê û şemsê êzîna dikim belkî miletê min xêr xweşiyê bimîne. Silametî mala we de be, şayî malê we zêde bin, kê jî na hizniye mala xwe de van rojê ezîz bi hêratê kesk sor û zer bavêjine ser xwedanê malê û dergê xwe jî hindir ve gibineqişînin wekî dilê zara jî şayî bikevê da, xêr xweşî bikevê. Divê hala şîna giran dest pê kirî pey miriyê xwe tu bigirî ne gerekî axirê wan zêndiya bifikirî. Şemsê zêna xwetira nûra te rehma te be. Amin, amin, amin. Tebarek li dîn, bi hemeta Şemsedîn, Ferxedîn, Sicadîn, Nasirdîn, Amadîn, Babadîn, ya Erebî dergê xêra vekî, derê şerra dadî. Amin. Ya Rebî xatira nûra xwe kî rehma xwe kî xatira tawsî qedim kî xatira Şêx Xidirê Şemsakî Şêx Amadînê Şemsakî Şêx Babikê Şemsakî Şêx Tokilê Şemsakî Şêx Xalê Şemsakî dergê xêra milet vekî derê şera dadî. Amîn. Ya Rebî xatira Şêx Hesen Şerfedîn Şêx Brahîmê Şêxê Êtîma Mala Adaniyekî û Amîn. Ya Rebî xatira Qubil Dorê Birê Şivakê Birê Faxile Disê Keskî û xatira 1001 navê xwekî xatira 2002 navê xwekî xatira xas û qelenderê dîwana xwe ye serenserkî û xatira Îsêvya û Merê Xala Gavanê Zerza Şêx Heran, Şêx Feran, Melek Birûz, Melek Zeydînkî. Amîn. Ya Rebî xatira Dewrêş Qatankî, Şêx û Bekir, Ebû Bekir, Sorê Sora, Dewrêş Qatan, Mala Qatanyekî. Amîn. Ya Rebî xatira Mîr Hezme Man Xitimê Çêla Pîrsinê Berî 40 Pîranyekî. Amîn. Ya Rebî xatira cinî cin kokavî cin memedî cin xiyalî cin tûrî cin sixrî cin cin teyar 12 parçe ecniyakî 12 quvê ecniyakî. Amîn. Ya Rebî xatira mêrê rohelat ro avayê quva şexsê batê hewşa şexsim dara gul hinarêkî û Amîn. Ya Rebî derdim mendim tu Xwedayî heqet şikir tu Xwedayî kesîs xebîrim tu Xwedayî tu Xwedan bendê wezandî Xwedan bendê nûrîman Xwedan bendê dîn dirosta Xweda toy piris bet lazim e navê te şîrin ra tu xatira navê lalişa nûranîkî xatira 366 qevê geliyê lalişekî derberê geliyê lalişekî xatira kaniya spî qubildorêkî berê şivakê berê faxili destê keskî edlayê bînî çar qulbê dinyayê da aveke remê bînî vî agirê birakujiyê bidî temirandinê bona gotina me hîvî te dikim xatira wê qendîlêkî melekî tawis qendîla şeşa belkî tu pîroziyê bînî ser erdê şemsê êzîna nûra te bide çar qulbê dinyayê da xatira rehema te ve. Em tu caran nefira tu kesî nakin, bira eva agira pê ava rehmê dua dirozgê me bê temirandinê. Hola hola Siltanê Îzê Sor e, hatina Xidir Nebî û Xidir Lyaz nava miletê me de bimbarek pîroz. Divê Xidir Nebî siyarê hespê diboz. Hatina nava me de hatina te kiryameta te bimbarek pîroz. Mirazê min ne zewciyê we bikin. Xêr xweşiyê derê we ve bikin. Roja xwe ya xweş nedin paş, ez hîvî we dikim. Gelek spas kek Bemê, bira cidê te te razî be, xwedê siheta te re be, tu rojiya digirî kek Bemê? Ez rojî digirim çawa negirim erê. Bona neferê min, danzdeh neviyê min çolê ne û xerîbê ne, sê kurava, qîza min va jî, ez û pîreka xwe mal de ne. Ez hîvî dikim gele şêx û pîra, gere ilimdar û zana, yek nevêje ez yekê zêdetir im yekê kêmtir im. Tifaq nava me de bira qewî qedîm be. Mirîdxane me dinêre. Kanî sêrî de şêlî dibe. Hev re nekevne hicetê de. Xeberê di rast dibêjin. Rastî sivik e, davêjî avê jî, wê rojek bije mala Xwedê jî. Ev e pîroziya me. Eydanê we xêr û xweşî silamet pîroz be. Bila rojê te jî qebûl bin û cejna te û ya malbeta te jî pîroz be kek Memê. Û gelek spas ji bo hatina te û bo sohbeta te gelek xweş û gelek watedar. Xwanga min, bar xwişka min. Zor spas bo teglîfkirina vira bira xêr xwe ser milet da bê rojê da ey ser me da bên bira dînê me me nexeyde bira me bibexşîne û gunê em dikin xêr xweşî mala we da be dengê dev zernê bê kose geldî bira ese bigerin her kesî jî borcdar e maşekî bide wan bûke zava da kitê berderê me şabûnê tê. Gelê Êzdî û bawermendên birûmet ji niha ve Xwedê rojiyên we qebûl bike û cejna we pîroz be. Guhdarên ezîz veşana me ya îroyîn temam bû. Careke din dîsa li ser wê nav û nîşanê em ê rastî hev bên. Amadekar û rêvebira bernameyê Bêlas Turkiye. Hetanî veşana nû bimînin di nava xêr û xweşiyê de.